Temaşevanên hêja li hefteya borî careke dî dergehên panzînxanên Duhokê hatine dayîxistin ji ber kêmbûna panzînê û şofêr jî pêşbîniyên nerazîbûnên dijwar dikin eger hat û qeyrana panzînê dest pê kireve. Piştî ku mûçeyên fermanber û pêşmergeyê gîro bûn û kabîna heştê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê nehatiye pêkînan, kêşa kêmbûna panzînê jî hate ser û duwem care dergehên hindek panzînxaneyên Duhokê ethêne girtin û li hindek panzînxana jî edbîte sira wergirtina penzînê. Bi vê sedemê jî şofêr pêşbîniyên nerazîbûn û xwenîşandanên dijwar li cadê dibînin eger hat û qeyrana penzînê dest pê kir. Xwedê eger bi sirava dê nexweş bît gelek. Îhtîmala muzahara bê nekirin, bîte xebsat sîkê de careke dî şoreh bê negirtin, be bica hez kirine ve nemînîtin. Xwedanê yek ji panzînxanên Duhokê aşkera dike dema ku panzîn dihête Duhok û dewrûbera kompaniyek bi dizî ve panzîna Duhokê dikirît. Lewma kêmî û qeyrana panzînê li Duhokê serhel didet. Daxilî dikirît û her dete hikmetê. Bi cihê ku daxilî dikirîtin sîk yanî tête dizîn. Ew yek ya duê jî û ew dewrûbera jî tête Duhokê de û tête di Kurdistanê de. Ew jî dene her şerîkê girantir denê. Bi cihê berî nû ket hat erzantir bû. Vê gavê nayêt ew jî nayêtin. Here dete şerîkê û şerîkê here dete hikmetê û hikmet here dete muwatinî, muwatin jî nîvekê wes'et ket nîvekê jî dibe her dete şerîkê ve. Sebeb xir ev e. Her çend e rêja parêzgeha Duhokê ya panzînê rojane 720,000 lître in. Lê hindek panzînxanên Duhokê bi şev dergehên wan dihêne daxistin. Ji layekê dî ve dema ku bi rêka bêcî panzîn bihêt bo Duhokê kêşe durist dibin. Rêveberê belavkirina berhemên gazê jî xuya diket ku dê van rojan bi rêka Kerkûkê behra Duhokê ya panzînê hêt û ev kêşe dê çareser bît. Rastî em bêjîn hîn şên dîvçûna babetî bikin bêne def me ve ka aya rêje çawa zêde bû çawa zêde nebû. Em hes nakin ku ev tişte berdewamî hebit rastî. Evro me kombîne gel cenabê Qayimqamê Qeza Duhokê hebû. Planek heye bo dîvçûna rojaneya panzîxane li gel Rêveberiya Asayîşê Duhokê. Her wisa çêdibit ayîndeyê de Wezareta Samanê Siruştî planeka dî hebit bo çêkirina wazê. Belê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê li dema propagandên hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê çendîn soz bi welatiyan dan ku yek ji wan çareserkirina qeyrana panzînê bû. Belê hêdî hêdî kêşa panzînê li seranserî Herêma Kurdistanê ya ser hildeteve. Ev çende jî dê bîte metirsiyeka dî li seranserî Herêma Kurdistanê ku berî propaganda gotinek bît û piştî propaganda hilbijartinan gotineka dî bîtin. Nija Nêrwey, Kanalê Badînan Sat. Duhok. Temaşevanê nîja lê ber dere jî arîşa kêmiya panzînê ser hildaye û dergehê piraniya panzînxanên wê qezayê hatîne girtin. Bi egera kêmî wernegirtina pişka panzîna xwe ku çend roj bû bi tinê êk tankê panzînê wergirtibûn. بەردەڕەش قەیران لە دوای قەیران بەردەوامی خۆپیشاندان و نەڕەزایەتی هاوڵاتیان، کێشەی کەمی خزمەتگوزاری و سیستەمی خوێندن و نەبوونی کارەبای نیشتیمانی و ئیشپێنەکردنی مۆلەدە ئەهلییەکان بە تایبەتیش لە گوندەکان. ئەمجارەش کێشەی نەبوونی بەنزین لە بەنزینخانەکان سەری هەڵداوەتەوە و بەرۆکی هاوڵاتیان و شوفێرانی ئەم قەزایە بەرنادات. بەردەوام بەنزینخانەکانی سنووری ئەم قەزایە داخراون، ئەویش بەهۆی کەمی بڕی ئەو بەنزینەی وەری دەگرن بەشی تەنها شەش کاتژمێر زیاتر ناکات، کە هەر بەنزینخانەیەک چوار ڕۆژ تەنها یەک تەنکەر بەنزینی پێدەدرێت کە ڕێژەیەکی زۆر کەمە بۆ بەردەڕەش و بەشی ئەو ژمارە زۆرەی ئۆتۆمبێل ناکات. ئەمەش نیگەرانیەکی زۆری لای هاوڵاتیان و شوفێران دروست کردووە دەڵێن چەندین کاتژمێر لە سڕەی ئۆتۆمبێل دەمێننەوە بۆ وەرگرتنی بەنزین. ئێمە لە سەرێ بانزین وەستیاگمان چەندین بانزینخانە لە ناوچەی بەردەڕەش گەڕیاگمان بانزین نییە ئەزمەیە عالم تاجەیە عالم نساغەیە چ بکەین ئەوەی تێتیش دەربلبا بخۆی دەشتە بەرێ مەش فەقیر و ئاوا وەستیاگمان. لە سرەمە لێرە سرەکەی نازانم چ لێ دەکەن لەوێش دەرگەی قەپات دەکەن و ناکەن سرەکە بڕوا و نازانم لۆ دەرگەکەی ئێستا پێیان وەداوە ناکە سرە ناچیتن. ئێستا قەپاتە. ئێمە ساحێبی دە بیر نەوتین لە مەنتیقەی بەردەڕەشی، ڕۆژانە ئەو هەموو تەنکەرە نەوتە دەڕواتن، ئێستا ئەو خەڵکەیە، ئەو فەقیر و هەژارەیە لە سەرەی بەنزینە، نەفەر هەیە عائیلەی لەگەلە، ئێستا هەیە نەخۆشی لەگەلە. هەرچەندە چەند جارێک هەوڵماندا لێدوانی هەندێک لە بەڕێوەبەری بەنزینخانەکان وەربگرین، بەڵام بێسوود بوو، هەندێکیان داخراو بوون و هەندێکیشیان بە ڕاشکاوانە پێیان وتین ناتوانین لێدوان بۆ کەناڵەکانی ڕاگەیاندن بدەین لە ترسی داخستنی بەنزینخانەکان لەلایەن بەڕێوەبەرایەتی دابەشکردنی بەرهەمە نەوتییەکانی دهۆکەوە. بەڕاستی ئەوە ئەو پانزینە هیچ خۆشی و حالی نەهێنایە لە بۆ کەس تەنها سلێمانی هەیە پانزین تەمەشا بەکە ئەوندە سیارە بە هەزاران وەستانە حەمووی سەرەی دەگرن نە پانزین هەیە نە هیچ لە بادینان حەموو بگەرێ تەنها قەزای بەردەڕەش هەیتی. بەڕێزتان منتەقەی بەردەڕەش داخلی بەردەڕەش پانزین سەحکەن چە ئەزمەی کە سەحکەن لێرە عالەم دەچتە بە بەحشیک بۆ پانزین لە بەحشیکیش پانزینی لێرە هەرزانترە. سەعکەن توجارەکان من هەمی پانزین دەینن بە دزی و ئەوی لا دەفرۆشنەوە چ خودێ قەبیل دەکەت لە پانزیخانە و توجارەکانمان تخودێ ئەوە کێشەیە بەس بخوتان بەری کامیرە بدەنە ئەم دە سەیارەیە عاڵەم هەمی بێ پانزین لەسەر شارع مریاگەوە هەر دەچێ چ پانزیخانەی کاکە قەپاتە چ خودێ قەبیل دەکەت لەو حکومەتە و لەو پانزیخانانە هەر کەسێک توجارک پانزین بە نەفت هەموو بیری نەفت لێرەیە پانزیخانە کوردستان هەموو پانزینە. ئەگەرچی لە سنووری قەزای بەردەڕەش نزیکەی دە بیری نەوتی لێیە و ڕۆژانە بە سەدان تەنکەر نەوت لەم قەزایە دەڕواتە دەرەوە، بەڵام شوفێران بەدەست کەمی و نەبوونی بەنزینەوە دەناڵێنن. هەندێک لایەنی سیاسیش وەکو موزایدەێک بەکاری دەهێنن و دەڵێن تەنها لە سلێمانی ئەم کێشەیە هەیە، بەڵام ئەمە قەزای بەردەڕەشە و لە سنووری بادینانە و کێشەی کەمی بەنزین لێرە نەک وەک هەر شاری سلێمانییە کە خۆیان دەڵێن، بەلکو لە خراپترین ڕەوشدایە. تارق گۆران کەناڵی بادینان سات. بەردەڕەش. تەماشاوانە نێژا لە هەفتەیە بوری ئاگیرەکی مەزن بەر بۆ هۆڵا محەمەد عارف جزیری ئود ئەنجام دا هۆڵ هەمی هاتە سوتن. هەرچەندە ئەف هۆڵە چەند میترەکان ژێ بنگەهێ ئاگرڤەمراندنێ دیرە لێ کونترۆل نەکرنا ئاگری خەمساری بو زەرەڤانێ هۆڵێ زڤراندن. ئەو هۆڵە لە ساڵا 1982 لە سەنتەرێ باژێرێ دهوکێ هاتیە دروست کرن و ساڵا بوری بکوژمێ 700 ملیون دیناران هات بو نیژەن کرن و جهێ 600 کەسان تێدا هەبو و بو چالاکیێن ڕەوشەنبیری و هونەریت هاتە بکارینان. ئەل دەمژمێر چاری سپێدەییا ڕوژە دوشەمی بە گرێ شۆرتەکێ کارەبێ ئاگرەکێ بەهێز بەردەبیتە هۆڵا محەمەد عارفێ جزیرێ ئەوا دکەڤیتە بەرامبەر بنگەیێ بەرەڤانیا گرێ باسێ و ئەنجامدا بە تەمامی هۆڵ ئەتهێتە سوتن. شڤێدی تەبعەن ساعەت چاری سپێدێ حەرەسێ مە ل ڤێرێ کو ئەڤە نوقتە حەرەسی ئەلموقابل کو ناڤبەینا مە وە تەقریبەن سەد میترێک تێ هەنە ئان تێنینن حەتا حەرەسێ مە یێ پێ حەسیای ل ڤێرێ شنی یێ دیتی و جماعەتێ تەوارێ چۆن شنی ل وێرێ حەرەسێ وە هێشیار بی تەبعەن ئەڤە ژی بۆ واز زڤرتەڤە چکە کە حەرەسێ وە یێ هشیار با و زی ئاگەداریا مە کربا ئەڤ زەرەرە ڤ جماعەتێ نەت تەلارێ دۆک نەتکەت بێژن چکە وەختێ یا فەرەک و وەختێ ئاگر بەر بتێ زی مرۆڤ ئاگەداریا مە زی بێتە کرن دا ئەم شێن کۆنترۆلی سەر کن وەختێ ئاگرش بەردەست دەرکەڤت یا کۆنترۆلا یا بزەحمەتە تەبعەن. سەدەمێ ئاگربەربوونێ bi hola navbirê li destpêkê ji bordê karebê dest pê kiriye û ji ber xewa şirîna siharê zêrevanê holê ageh ji bûyerê nebûye ta ku zêrevanê bingehê berevaniya Girêbasê haydarî bûyerê bûy û tîmên agirvemirandinê gihiştine cihê bûyerê neşiyayne kontrola agirî bikin. Sebeb taban piştî me keşfa xwe kiriye em çûyîne pêş û me dîtî ku tabiî bo xurf jora kontrolê wa ew ê dî agir ya ji bordê karebê dest pê kirî û li wêrê şortê karebê bî bordiya dest pê kirî agir belê û zarareka madî ya geleka vê kevtî teqrîben hidûdê 662 milyon dînar e dîf teqdîra me taban ev e. Çend mîtrekan hola navbirî ji bingehê agirvemrandinê dûr e, lê kontrol nekirina agirî xemsarî bû zêrevanê holê zivrand, ku zerer û ziyaneka mezin ya madî bi holê ketiye û li dîf raporta bingehê berevaniya Girêbasê nêzîkî 662 milyon dînar ziyanên vê bûyerê dihêne xemlandin. Tête zanîn ku di nava wê holê de amîrên sînemayî û elektronî tê de bûn. Nija Nêrwey, Kanalê Badînan Sat, Duhok. Dê berev qeza Zaxo veçîn li heftiya borî ji ber kêmiya gazê û erzaniya kirêyên wan, şofirên tankeran li Dêrebînê xirvebûneke nerizîbûnê encam da. Ji ber ku kompaniyên neftê yên sinûrê qeza Zaxo rêjeyeka kêm ji gazê û kiryeka erzan didine şofêrên tankeran li beramber veguhastina neftê ji Dêrebînê bo hemî deverên dîtir. Lewran evro li ser rêka serekiya pêşxabûr Zaxo xirvebûneka nerazîbûnê encam da. Me gotî bira bo me na serrefet, em hes dikin hîn biçe kirê zêde kin her cihekê du dolara, bo kaşî nêzîke bila dolarek bit. Got em ne muwafiqîn em zêde nakin û Hecî Dilovanî wek new'e tehdîdê kir, got derkevin sayiqê hene ez ê bo xwe eynim. Gazê bo me erzan kiran, an kiriyê di me giran kin. Bedela seyare hey 24 tana band ki dişte Erbîlê kiriya wî 200 dolar e, 400 dolar e, 200 dolar û 220 dolar dê masraf jî 180 dolar dê mînet. Me çû metalî bigeşe betalî min me li gel şerîka ev ne. Bo me kiriya me zêde kir an gazê bo me erzan kir. Her çende me xwe gehande yeka hinartinê li pêşa borê, belê hîç kesek berev nebî çi lêdwanan li ser vê xirvebûnê bidin û şofêr jî dibêjin eger arîşa wan nehête çareserkirin ew dê çend rêkekên dîtir girine ber. Heve çend roj em ê daxwaziyê ji wan dikin kiriyê me giran kin got heta eqda me xilas bit. Eqda wan xilas bî eqdê xwe yê nî kirîn. Li eqdê xwe yê nî jî kirîn kiriya me zêde nekirin. Ma em bar nakîn ya me em neşên ne xwe li ber hikûmetê az bes em bar nakîn em qebîl nakîn jî kes bêt vêrê bar bikit. Got xwe bîrên em ê vê eqdê xilas kin. Em vê eqda kevin xilas kin salan û înşallah em ê bo hewe şolekê Em ê şola hewe piçekê çêkin. Exde xilas bûn. Em evroka han nedef çu bi şol bo me nekirin. Sehlên me çu zêde nekirin bo me naserifit û eva tu va mirova ji bînî kesek nîne aile ku du aile û sê aile pîva va seyara ve nebin. Dihête zanîn çend kompaniyek hene li devera Zaxo yên veguhastina neftê ne û bi rêka tankeran vê neftê vediguhêzin bo bajêrên dîtir yên Herêma Kurdistanê. Kêmiya kiriyê û kêmiya panzînê û gazê we li van şofêran kiriye ku xirvebûna nerazîbûnê encam bidin û di vê xirvebûnê de dengê xwe bilind kirin bo cihên şolejê da ku çareyekê li arîşa wan bibînin. Zêrevan Gulî, Kenalê Badînan Sat, Pêş Xabûr. Hêjan berî du salan li sinûrê Dêrelûkê parçeyên erdî bi ser welatiyan hatibû dabeşkirin. Belê heta nûke xizmetguzarî negihandîne wê deverê da ku welatî xaniyan bi xwe ava bikin. Ji ber vê yekê welatî jî gazindan dikin. Arîşa kincîbûnê û kirênişîniyê li sinûrê qeza Amêdiyê herdem bûye arîşa serekî ya hewlatiyan ku herdem xelkê vê deverê di vê arîşê de berdewamî daye jiyara xwe û ji bo kêmkirina evê arîşê hikûmeta Herêma Kurdistanê sal bo sal parçên erdî li ser texên civakî dabeş dikin. Li sinûrê nahiya Dêrelûkê jî ku li beriya pitir ji du salan pitir ji 700 parçên erdî li ser hejmareka zora fermanberan dabeş kirîne. Her çende ku lê destpêka dabeşkirina wan parçên erdî ev çende bûye cihê dilxweşiya wan hewlatiyan. Lê ji egerê negihandina projên xizmetguzariyê mîna rêk û av û kehreba ev çende bûye cihê dilgiraniya wan hewlatiyan. Wek wan hewlatiyan bo kenalê me daye diyarkirin ku ev herdem çaverê ne hikûmeta Herêma Kurdistanê destê xizmetguzariyê bigihine wan cihan da ku bişên parçên xwe yên erdî ava bikin û ji arîşa niştecêbûnê û kirênişîniyê qurtal bibin. Ev e bû maweyê du sala ye ku ev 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 qit'êt erdiyê tatiye dabeşkirin. Bes ta nûke çi xizmetguzarî û yan jî çi xedemat nebirine wêrê ku bibîte egerê hindê ku em mamosta, fermanber, em mustefîd bîn ku bişên bi xwe ava bikeyn. Qit'eyê tat dabeşkirin. Bes îstîfade lê nehatiye kirin. Ew jî ji ber hindê çunkî xedema negihiştine wekî şaria, wekî kehreba, wekî an. Eger kesekî vê nûke bi xwe ava ke jî tu neşêtin mewa bigehîtê. Çunkî şari'ê wê guncayê ne bi hindê ku mewa bigehîtê. Daxwaza me ji hikûmetê ew e, wextê parçeyên erdî ser xelkê têne dabeşkirin yan jî wextê bizanin dê parçeyeke erdî bîde cihekê sekenî yê nîştecêbûnê yan jî akincîbûnê berî dabeş bikin, hêviya me ew e yanî bila yekem car xizmeta bibenê wekû av û kehreb û meselen şaria bibenê paşî parçe ser xelkî dabeş bikin bo hindê da îstîfade jê bête wergirtin. Ji layê xwe ve jî rêveberê Nahiya Dêrelûkê li dûr vê arîşê diyar kir ku di ev sala de ev arîşe hête çareserkirin. Birî 700 parçe zewî hatiye dabeşkirin li taxî Banî Çelkê li Dêrelûkê û neşiyayin projeyê xizmetguzarî bo bigehin li berewey hatinûçûn bo ev taxe barekî giran bû boye ême لەگەڵ لایەنی پەیوەندار کە سەرۆکایەتی باژێرڤانی شیلا دێرەلوکێ بوو لەگەڵ لایەنی پەیوەندار مە ئەو بابەتە خستە بەر باس و لێکۆڵینەوە ئەو بوو ڕەزامەندیان دا کە ڕێگایەکی بە گوژمی ملیارێک و 523 ملیار دیناری بۆ بێتە تەخسیس کردن و ئەو گوژمەشمان لەگەڵ بودجەی گەشەپێدانی پارێزگای دهۆک لە ساڵی 2014 دا دەستنیشان کردووە و ئیشەڵا لەگەڵ گەیاندن و گەیاندنی بودجە بۆ سنووری پارێزگای دهۆک ئەو پرۆژەی ڕێگای گوندی بانی چرکەی دێتە جێبەجێکردن و. Ji gotina li beriya niha ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê çendîn parçeyên din yên erdî li ser hewlatiyan li deverên cuda cuda li sinûrê qeza Amîdê dabeş kiribûn û li demê xwe de projên xizmetguzariyê gihandibûne wan ciha û ev yeke jî bûbû paldar ku hewlatî mifadar bibin ji parçên erdî û erdê xwe ava bikin û ji arîşa niştecihbûnê û kirên nişîniyê qurtal bibin. Lewra ev hewlatiyan jî çaverêyê wê yekê dikin ku mîna hewlatiyên dî Hikûmeta Herêma Kurdistanê projên xizmetguzariyê bigihîne ser parçên wan ên erdî da ku ji vê arîşê qurtal bibin. Îsam Abdurrahman, Kenalê Badînan Sat, Nahiya Dêrelûkê. Xelkê Komalgeha Til Benat ya ser bi nahiya Qeyrawan ve li qeza Şingal gazindan ji nebûna projên xizmetguzarî û saxberînekirina cadan dikin û hevdem diyar dikin ku projê xizmetguzarî li nahiya wan gelek kêm in û ew in heyîn jî gelek gîro dibin heta bi dumayîk tên. Ji ber nebûna avrêje û ji karkeftina pitirya cadên senterê komalgeha Tilbinat û nesaxbîrîkirina wan û gêrobûna cêbecêkirina projên xizmetguzarî, welatiyên wê dilgiran bûyne, xemên wan jî pir bûyne. Ji Tilbinatê kevn bigire, tu ji aliyê hey jîrî bigire, tu ji aliyê jorî bigire. Ji her çara ev şara ew kiriye cakê bi şerek, hebje vî wekîlî, vê qaymeqamî, ne vê dî, ne hebje vê şer'ê çê bikin, ev alim çilo ji xwe re misewakekê bike, çilo çe şer'a çew bê, ev zaro çine medresê. Ê bo Xwedê mudîr ne hew qaymeqam, ew jî weka me dibînin, ew jî weka me dibînin, bi çav dibînin, xwe ne nabînin. Yanî dibînin çê nakin. Yanî ne cerîme ye. Zarok me nikare bêne medresê, yê sefa yekê û sefa duyê û sêyê. Her wiha welatiyan diyar kirin digel hatina her baranbarînekê li werzê zistanê xwendkarên wan nikarin bigihne xwendingehên xwe ji ber pingandina golên avê û teqnê li nava cadên komalgehê de. Ev ev rêya di medresa ye. Tu dibînî tecawiz xwe me nehate çêkirin. Ê tecawiz ava kirî hemû çûne va midîr nahiye midîr nahiye nivand. Midîr nahiya û qaymeqayim zaro xwe tirimbêla tîne medresê ê belengazel nêv avê de dikevin çerixin nexema wan e. Ê qaymeqayim hero tirimbêla xwe tînin. Vice rêya di medresa ye. Ev nêzîkî sê heyve dest bi saxbîrîkirina çend cada hatiye kirin li senterê komalgeha Napirî de. Lê wekû welatiyan gotî balênder bê tinê cadeyên wan xeritandîne û rêk li ber wan qut kirîne. Serbarî gazindên wan Qaymeqamê Şingal wiha peyivî. Bi rastî ev ev şare yanî texsîsat li sala 2011 de heta niha tiştek li wan micema çênebûye. Ne til binat û ne til qesab. Ji par de nûyê lê dişixulin û av niha kirîne xuteyê de li hikûmeta hikûmeta herêmê jî û li hikûmeta federalî jî înşeallah nêzîk wê çêkin. Ew cada ka dibêje ew cada mutecawiz ji ber tecawiza çênekirîn. Yanî niha li cadê Şingal de ji sedî li cadê Tilbinat de ji sedî 20 nehatîne çêkirin. 20 nehatine çêkirin ew cî cadeyeke ji wan. Heke cade hemû hane çêkirin ew cade ji kê ye çêkirin. Ne meselen xêr wê cadê cade nebû hema wisa hêlan. Tilbinat nêzîkî 20,000 kesan lî Akince û eve pitir ji 35 sala ye bûye komalgeh li nehya Qêrewan ser bi qeza Şingalê ve. Wekû welatiyên kargeha berpirsên mîrî diyar kirî kesî awiriyek lê rewşa wan nedaye jî loma rêk û cad û kolanên wan ji kar keftîne û wiha bêserûber in. Ji senterê komalgeha Tilbinat Elî Şingalî Badînan Sat. Şingal. Bi boçûna bînerên şanoyê û digel çend ekterên vî hunerî li Zaxo û dewrûberan rengelawaziyek di pêşkêşkirina vî hunerî de heye. Veşartina te ya tenê min. Bê ku mîratê bavê te. Ez xizirket û rêgera dikirim. Zimanê te yê sar her dem li sohbetê germ dike. Her çende li vê dawiyê bi zava şanoyê li bajêrê Zaxo geşeya bi xwe vedîtî. Lê bi dîtina bîner û ekterên şanoyê ew peyama şanovan divê bigehînin bînerî. Bi temamî nagehetê ji ber ku teknîka wê ne ya bi rêkopêk e û ekter jî rolê xwe bi duristahî neşên bigêrin û cure tirsek li defwana dihête dîtin. Wekû peyama vê şanogeriyê bi rastî hevrikiyeka felsefî di kevin de heyt nabûna hebûn û mirinê de ev hevrikiya henê ya zal e û di dirêjaya hebûna mirovayetiyê de heye û ev hevrikiya henê bi rêkeka felsefî şiyan wê namê bigehîne xelkekî ku Hindekê dijîn belê di jiyana wan jî de mirî têne li qelemdan û hindek mirîne belê navê wan a û berhemê wan a û armanca wan a bo kar kirî ev rûke jî ya berdewam e û ya ronahiyê dibînî. Pêngaveka baş bû ez dişêm wisa bêjim. Ekter Tenê du ekter ji du ektera rolê serekî digera. Ez tê bawerê da me muhawile kiribû ava kin bes eger ekterê em bêjin ku ew ê mirî ve dişart. Eger prove li Kak Ehmedî eger pitir prove li ser hatibane kirin ez tê bawerê da me da pitir şit serinca bînerî bi xwe rakêşit, pitir şit bînerî bi xwe ve girêdet. Daxwaza serkeftinê bi wan hatiye muhîviya karên baştir ê. Rêveberê Nivîsîngeha Zaxo ya Sendîka Hunermenda jî dibêjît, Nebûna holeka şanoyê û nebûna ekterên bi spor ji ber ku peymangeheka hunerên ciwan li vî bajarî nîne, şanovan neşên karê xwe bi duristî encam bidin. Lê her kêmasiya ya mezin a ku hemî wexta em tûş dibin ku êk nebûna qaeka taybet a şanoyê, ev hola he hola ahengan e, hola helkeftên mezin in. Çi sîstemên ku yên şanoyê ku tu di vê holê de hebin nînin. Înareka bê ser û ber e, ev înara he yanî zehmet e ku te'beka mezin em ê pê vedibînin seferî bo xwe çêdikîn ku ev înara he dîrîş înara şanoyê ev e jî xaleka giring e bite cihê kêmasiyê li şanoyê. Bajêrê Zaxo her ji kevin de heza hemî corên hunerî lê peyda bûye û hunerê şanoyê jî êk ji wan kara ye ku bînerekê baş bi xwe ve dîtiye. Lê wekû ekterên şanoyê digel bîneran didine diyarkirin, ji ber nebûna pêdiviyên şanoyê cure lawaziyek tê de dihête dîtin. Ev a hûn dibînin ev ew hol e, ew a ekterên şanoyê şanoyên xwe pêşkêş dikin û ev hole û taybet ev cihê şano lê dihête pêşkêşkirin bûye cihê gile û gazindê li dev ekteran û hêvîxwaz in ku li bajêrê Zaxo jî cihekê şanoyê bi wan bihête dabînkirin. Zêrevan Gulî, Kenalê Badînan Sat, Zaxo. Elverê bername bi dumayî kitêtin ta xelekeka dî bi hev re şad bîn xwe tirawa.